Û ev tişta ku em û bav û kalikên me û bi tirya Kurdan dibêjin, dema ku em tevlî Partiya Demokratiya Kurdistanê bûyîn, Ev xeleka bi sponseriya Elêm Shop. Tu bi çi rengî daxwaza mafê xwe ji welatekî dikî û ne te serokê hikûmetê hilbijartiya ku bibe serok û ne parêzgar û ne ew kesê tu pê re zewicî. Me ne Partiya Demokratî Kurdistan bi vî rengî hilbijartiya û ne jî partiyên dî yên Başûrê Kurdistanê. Heta bi Şingalê û heta bi Rojavayê Kurdistan. Ez dibêjim problema me ne di hilbijartina kesekî de ye, ji cihekî di dewletê de. Problema me di perwerdê û malbata de ye. Û ev mesele ji hemû pêk ve girêdayî ye. Wek mînak, Mele Bextiyar endamê paya bilind û navdarê Partiya Yeketiya Kurdistanî di hevpeyvîneke rojnamevanî de got, Heke em yek kursî yan 100 kursî bi dest xwe ve bînin, Yeketî wek yeketî dimîne. Yanî partî xwedî milîşeke çekdar e û kontrolê li ser Silêmaniyê dike. Di nav jin û mêra de ev mesele eynen wek zewc yan mêrê kurdî yan mêrê rojhilata navîn e. Heke belengaz yan nezan yan tundrew bû û bêrêziyê jî bike, her dimîne mêrê te û li ser te ê li ser te re. Lê yeketî jî Em wisa dere. Rêzgirtina jinan tiştekî ferz e di civakê de û li ba hikûmetê û di yasayê jî de. Divê tu rêzê li jina xwe bigirî lê bi belengazî û tundrewî û lêdanê. Ev jî şibhê sîstemê desthilatdariyê li Kurdistanê. Behsê yasa û hikûmetê dikin lê partî serwerê rasteqîne ye yan hakimil fi'lî ye di vî welatî de. Û ev tişta ku em û bav û kalikên me û bi tirya Kurdan dibêjin, dema ku em tevlî Partiya Demokratiya Kurdistanê bûyîn, ne bi vî rengê îro bû. Sîstem hatiye guherîn. Belê, dema ku min mêrê xwe nas kir, wî gelek ji min hez dikir û min di çavên wî de serxwebûna xwe û pêkanîna xeyalên xwe didît û xew li min nebû ji agirê bîrîkirina wî. Ev jî dibe wek rewşa bav û kalên me, dema tevlî van partiya bûyîn, Ji dengê topan û agirê gulebarana duşminan xew nedikirin. Lê piştî zewacê her tişt guherî û yasa qedexe dike ku jin xwe bide berdan ji aliyê xwe bi tenê ve. Weke niha em çiqas hewl bidin, gel çiqas hewl bide, ne ji partî, ne ji yeketî, ne ji milîşên çekdar yên Iraqê û Kurdistanê em nikarin xwe rizgar bikin. Jinê mêrê xwe nebijartiya di vê rewşa dijwar û vê lêdanê de. Jin nikare mêrê xwe hilbijêrê. Û ne cil û bergên jî hez dike û ne cihê jî hez dike lê bijî û nekare tiştekî hilbijêrê di vê jiyanê de. Ew jî gel e. Feylesûfê Elmanî Karl Marx dibêje, Ji bo pêşketin û paşvemayîna her civakekê pêwîst e ku tu rewşa jinan di wan de bizanî. Ji aliyê xelkîneyê ve ti guhartineke civakiya rast bê şoreş çênebûye. Şoreş tenê hizrek e, dibête kar. Sîstemek bi dawî bû, sîstemek hat. Û ferq bi tenê di ziman de bû. Berê Be'sî bû, niha jî Yeketî û partiyên dîn e. Silav.